Xwendevanên hêja roj baş em careke din bora niv xelekeke nû ji bernameya jîngeha me li ser ekranê Rojava TV. Xeleka me îro li ser qirêjbûna jîngehê ye çi sûde li xakê li erdê dibe, li avê dibe, li derdorê dibe, li zaroka dibe ji aliyê nexweşiyê û ji aliyê her derê li ser heta li ser ajala, li ser heywana, li ser bi şeklekî ew bi gelemperî bi giştî em ê li ser biaxivin. Niha ji xwe du mêvan bi min re ne xeleka îro. Mamoste Xalid Etê çalakvanê jîngehê Tibxêratî mamoste serçavar hatiye. Ji xwe li aliyê din jî mamoste û birêz Hikmet Ehmed ew jî beşê jîngehê li şaredariya Tirbe Spiyê ye. Tu xêrê hatiye mamoste. Serçavar hatine hûn herdu. Niha em ê dest bi bernameya xwe bikin bi pirsa yekê em ê li cem mamoste Xalid. Mamoste Xalid ji xwe bernameya me li ser qirêjiya jîngehê ye. Telewuth el-bî'a. Tu wek beşê yan jî çalakvanên jîngehê tu çawa lê dinerin? Destpêkê spasiya we dikim ser vê derfetê. Bêguman yanî mewdû anga em bêjin qediya telewus li bî ya qirêjiya jîngehê yek ji qediyê herî giring in ku û herî mezin in ne tenê li herêmê yanî li tevahiya cîhanê ev kêşeyek pir mezin e, pirsgirêkek gelkî mezin e ku cîhan rastî wê tê. Danasîna wê yan tarîfa vê pirsgirêkê Em bêjin ketina qirêjiyê di nava va sîstem yan nîzamekî bîî ku vê nîzama bîî xera dike, vê nîzama bîî jî ji bo jiyanê nema sûd nema tê girtin ji bo jiyanê. Yanî jiyanê li wê li wê dereverê li wê herêmê dikuje. Yanî bêguman Cûreyên telewus bîî jî hene. Li gorî madeya ku dibe sedema qirêjiyê, qirêjî tê dabeşkirin yan tê qesimandin li ser van li ser eqsaman. Niha bi giştî li cîhanê rêjeya telewus bîî yan a qirêjiyê giyayê astek pir metirsîdar. Niha ava ava cîhanê, hewaya cîhanê, Xaka cîhanê tev rastî qirêjiyê tê, ev qirêjî giştî ji ber sedem û silûkiyat û siyasatên ê civakan e, em bêjin çi ji aliyê civaka bin çi ji aliyê iqtisadiyan sînaa a ku li dinyayê heye ev gişt dibin sedem ku rêjeya qirêjiyê li ser gerdûnê yan li ser erda me zêde zêde bibe. Bêguman yanî ev her xalek ji wan jî berfireyê em karin di hundirê xeleka xwe de şirove bikin. Belê. Ji xwe em ê pirsa ji te em ê vegerin cem birayê Hikmet. Birayê Hikmet tu çawa dinirê li telewuth el bîî? Bi îtîbar karê te qismê bîayî û di belediyê de ye. Tu çi lê dinirê? Rast e bi rastî jî ji aliyê tewle û sibiyê ve weke gotî gelek tişt hene. Sebebê wî jî weke gotî xuya ne yan ber çav in. Zaten jî qirêjiya ku niha ku bêhtirî xwe hatiye ser cihê dinyayê gelekê jî tesîr li hemû kesî dike. Weke li ser ajana dike, ser mesela heywana dike, ser însan dike, ser zaroka dike. Nexweşiyê jî pir derdikevin yanî ber çav in. Netîca wê ne jî ji ber ku hinekî bi bêhtirê xwe jî gerek ev milet ji hala bêhtir waiyet bê, gerek em bêhtir wî nakê şiyar bike. Şûna wê ne jî mirov karibê çi yani weke şûnayê nakê bike. Bêhtirê xwe milet bêhtir şiyar bibe, bêhtirê xwe dar bê çandin, bêhtirê guh bide paqijiyê, bêhtirê derdorê xwe paqij bike ji ber ku nexweşî bêhtir zêde dibin ama dijî Fêda wî bêhtir tê de ye, tasîr bêhtir ê lê bike. Ji ber çiqa weke gotî li ber xwe bide bêhtir taban ser va tişta bêhtir bisekinê bêhtir wê karibê derdorê xwe çêk bike û fêda fêda wî na û sûda wî na bêhtir ê jê hebe. Kar û xebatê wê bîya di qismê bîya de hûn bêtirî xwe dixebitin ku hûn jîngehê yanî ji derdora xwe vê jîngehê wek niha vê em cihê lê dixwazin hûn bêtirî wê paqij bikin. Mesela ez ka mîsalekê bêjim ji te re, mesela ev herraqat îtîbar tu li ser wa jî te kar û xebat kiriye. Heta niha belkî tu ji me çêtir zane çiqa tesîr giyandî vê bîyê. Hawayê, meselen avê, dara, heywana, heta nexweşiya nexweşî pir jê çêdibin. Etîbar tu li ser sekinî tu çawa tu dibînî? Xwedê mesela niha weke gotî bi şekil am yanî Xwedê me zênin telewis gelek aliya de dest pê kiriye. Xasna niha mişkila hereqata wan a jî ew jî bi rastî tiştekî gelekî zirarê li mirovan dike ya ki ya ew dixanê reş derdikeve ew a dîtirê jî ya spî ye ku niha îro meselen bêtirê xwe Ya niha carna em siba dirabine ser xwe, serê siba em meyzeyên bêhna wê xazê timan derbasî bajêr bi xwe bûye, dev ji gunda berda û tesîr li heta sewalî dî wana jî dike heta herî heriya bi xwe jî reş bûye. Îro mesela tesîr li kaînatê ser wecê erdê timama dike, heta li geyê dike. Yanî rojê bê gor tu dibêjî rojê bê wê ne baş be. Roj roj ne baş dibe, roj roj kembax dibe. Yanî bi rastî jî ew jî bêhtirê xwe ji ber ku ev tiştê ku têne şixulandin jî ne di rêya însan ne ku bêhtirê xwe ji vî karî fêm dikin. Bêtirê karibin ser bisekinin ji ber hemû tişta va alî weke gotî tesîr dike. Belê. Nayê şûna wê neke mesela mirov çi karibe bike bêtirê xwe şûna te dar têne çandin bes ew jî teban bi dam û alîkariya qismê weke qismê me şuristiyê bê ewana bêtirê xwe ji aliyê dara bêne çandin ji aliyê guhdanê bêne çandin dam û alîkarî ji wan merî jî tê xwestin bes wextê ku kes îmkaniyetê te jî zeyîf bên tu nikarî va kara bi zêde. Pêş ve jî. Rast e. Mamoste Xalid, ji xwe me pirs mamoste Hikmet jî kir. Tu çawa lê nerok ev telewû silbî niha ku çê dibin mantiqê em hinekî bimeşin. Ew hûn çawa lê dinerin wek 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 jîngehê wek çalakvanekî jîngehîn? Niha bi rastî yanî em bijin wek welat Sûrî berî 2011 jî yek ji welatên herî zêde ku rastî telewû silbî dat. Rêjeya qirêjiyê Hemû cûreyên qirêjiyê li Sûriyeyê zêde bûn. Mixabin di nava va 14 salê din de 14 salên şer em bêjin rêjeya qirêjiyê hîn zêdetir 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 bû. Ev yanî heta niha eger em bêjin berî 2011 data hebûn beyanat hebûn ku ew dinerxand rewşa vir dinerxand niha em bêjin beyanatên deqîq derbarê Sûrî de Tune ne. Yanî niha xwezaya xwezaya Sûrî, jîngeha li Sûrî di nava va 14 salan de em bêjin 14 salên şer, 14 salên bikaranîna çekan, hemû corên çekan li vir hatin bikaranîn. Gelek bunya tehtî ya herêmê ku xera bû gelek Pirsgirêkên jîngehî bi xwe re anîn, qirêjiya jîngehî li vir zêdetir bû. Mînak em bêjin wek mînaka we got nû bikaranîna heraqa. Ev yek ji sedemên ku binya tehtî ya herêmê misfayên ên reîsî ku rastî zirarê hatin êdî yanî em bêjin bedîl çêkirin ev bedîlê han bedîlekî ne ne jîngehî ye yanî tehdê gelkî li jîngehê dike. Niha em bêjin Ji dervî ji bilî hereqata ku em bêjin zirarek wê pir mezin, zirarek wê pir mezin ser jîngehê heye. Niha li aliyekî din meselen bikaranîna jenetorên kehrebê li herêmê yanî li her bajarekî bi sedan jenetorên kehrebê hene. Ew ji nekêmî hereqay. Ew ew jî yanî zirarek pir mezin din jîngehê bikaranîna vê mazota ku em bêjin mazota bi xwe yanî bi xwe nehatiye Sefandin. Sefandin bikaranîna wê zirarekî pir mezin dide. Wekî din derbasbûna bi hezarên seyara, bi sedhezarên seyara û bikaranîna wa di nav bajara de em dibînin rêjeya qirêjiyê di nav di nav hewaya me de zêde zêde kiriye gelek nexweşiyên em bêjin nexweşiyên tenefusî, nexweşiyên ê seratanat, seratanat zêde bûn. Ev giş Ev giş yanî sedema zêdebûna qirêjiyê li li herêmê ye. Ev ji bo hewayê em bêjin. Niha yanî di va 14 salê hanê şer de jî rêjeya qirêjiyê di nav avê de jî zêde bûye. Ava çi a sethî bi çi a cewfî bi. A sethî em bêjin niha li herêma me wek herêm niha ava sethî pir pir kêm bûye. Ava a ku heyî jî Mixabin rêjeya qirêjiyê nisba telewsê tê de zêde ye. Heya giyayê astekê ku ava a bin erd jî a cewfî jî ew jî qirêj bûye. Derxistina bikaranî û derxistina petrolê bi ne bi rengê akademîk ev jî dibe sedem ku em bêjin dema petrol derdikeve Ji dema petrol ji bîrekê derdikeve avek pêr tê ew ava han divê dîsa bê heqinandin di erdê de. Dema ev av niha nayê heqinandin di erdê dîsa venagerîn bin erdê venagerîn wê tebeqa han ew av derdixînin li ser axê berdidin ew hem dîsa axa me qirêj dike hem ew. Ava ku petrolê derketiye ku gelek mewadê sam tê hene ew av dikeve nav ava cewfî de. Hem ava cewfî hem ava sethî li herêmê gelekî qirêjiyayê gelekî zêde bûye. Niha ji ber wilo em aga dibînin meselen herêm rastî gelek pirsgirêkên ê avê tên. Niha em dibînin wek em bêjin texeyira menax li hemû dinyayê heye bes li herêma me bandorayê zêdetir e. Em dînin baran dereng dikeve. Ji ber zêdebûna derecatê herara ev jî giş sedemê wê û xazatê defî ê ku zêde derdikevin ev pileya dereceta heratê zêde dike, baranê kêm dike, dereceta heratê zêde dike, texeyratê menaxî çê dike. Gelek tiştên ku çê yanî mesela zivistanê de werzê baranê feslê baranê ye lê di zivistanê me zuha derbas dibin. Ev jî giş sedemê wê yê sereke çi ne telewsa bî terakuma telewsa bî li herêmê ev ev pirsgirêk wek dibêjin tefaqum kir ji muqarenten bi welatên dire. Niha mixabinên pirsgirêkên telewsul bî li herêma me nayên jimartin. Heme rengên telewsul bî li herêmê hene. Em bijin heta axa Yani qezate enwa'an telewsul bî ew ji enwa'an. Yani em bijin qirêjiya avê, qirêjiya hewayê, qirêjiya axê heya telews telewsa kîmyawî heta telewsa besarî, telewsa sem'î yanî heme rengê qirêjiya telews û telews li herêma me tên peydakirin mixabin yanî ev jî wek me got di va 14 salên şer de ev ev mijar ev mişkile tefaqum bû ji ber binya tehtî ji ber rewşa awarte ku em tê de em niha yanî demên beriya çend mehan yanî bînasaziya vê herêmê tev rastî êrîşan hat taybet bînasaziya petrolê ev bû sedem ku hem bi tona xazatê ê sam derkevin hewa ev petrol têkeve nav li ser têkeve ser axê axê tesemum daxê diçêke di hewayê diçêke yan jî bela bil kolana Bela bil bajara li gundan li hemû derê yanî ev yanî ev pirsgirêkê pir mezin e. Niha yanî herêm bi rastî herêm ji bo hemû civak di vê rastiyê de be herêma me rastî rêjeyek mezin nisbeyek mezin ji telewis li bî tê hemû cûrên telewsê hene tev sedemê wê em bêjin ji bilî şer û xerakirina a binya tehtî û Wek em bêjin texeyra menaxê a ku heye hinek beşek mezin jê silûkiyatê civakê jî tê de yanî cê xwe tê digire. Yanî em bi qirêjiya ku em dikin xerakirina ku civak bi xwe li hemberî jîngehê li hemberî bîa dike çi ji qutkirina dara be çi ji ji qirêjkirina avê be çi ji qirêjkirina axê be ev giş dibin sedem ku Yani rewşa herêmê rewşek neynî pir neynî bi yanî gelekî selbî bi di warê jîngehî de. Baş e. Niha ez vegerim ser birayê Hikmet min dixwest ez vê pirsê ji te bikim niha bi heywan, ajal wek te got sewal gelekî teesur dibin bi telewis bî yani bi qirêjiya bîya. Wek em zanin ino ev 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 heywanaya vî giyayî dixwe, ev heywan vê avê vedixwe, ev netîce. Teyib ya tera heta kîjan astê ev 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 ajalana ya ev heywanana pê tesîr dibin vê. Wekî hinekê tesîr dike niha min got wextê ev tiştê ku bila dibin hemû tiştê bî got telewis çê dike çi di avê de bê çi di baranê de bê çi di nav hewayê de bê çi di nav axê de bê ev jî dikeve nav vê erdê de. Ev ev sewalê ha jî ew tiştê hene jî tên ji vê tiştê dixwin. Ekî de hezarê tişta mawadê sam wana ke di nav de ne ew jî tesîr wana jî dike. Ya wek insan yani insan demê ku insanan hene naçin cem textora mesela misal ama siheta wa gelekî baş e. Demê çin cem textora gelek tiştê dermanê wana ke tê mezêne tesîrê li wî insanî dike wî insanî bêtir dê erdê. Ji ber ku tiştê kîmyayî di nav de ne. Ji ber vê yekê niha weke em bêjin taban niha ev cihê ku min em lê jî tiştekî berê gotî Gelekî baş bû, gelekî xweş bû. Hemû tişt mewcûd bû. Te li vê mintiqê dimezan hemû jî dar bûn. Yanî weke gotî. Tiştê tebîî bû. Yanî hemû tiştê jî mewcûd bû. Xwarin û tiştê wan nake û hemû tiştê wan nake însanê me jî berê ji vir bû. Ana belkî av jî di wê demê di wir hefta bê jî ew tev jî. Anekî diherika av. Diherikê jî rexm min ji binê wênayê kehnî jî heye. Bes dibêje na bêje jî ne wek ya berê ye. A berê paqijtir bû. Ji ber însan jî bi xwe jî guh didayê de. Yani heta welew şikû jî hatibe ne. Îro însanê me yê heya meselen di eyemê di îhtîfalata de Newroza de di şahiya de Em ê bên ser vê ji xwe min ê bigota ev pirsa ya yanî bi xwe jî min ê bigota ya. Niha ev dûlavê gotin şewitandin ev bi xwe jî tadeyî dike yanî ev bi xwe jî tadeyî li bîa dike. Yani weke gotî carna jî tu bi şexalî jî di rex malê de yanî ew du tev li wêna tê heta cileyekî digire dikeve di rê xênî de jî û heta cileyekî jî reş dibin. Yanî mişkile tewîye gava mirov nedê zarokê xwe pêş nexe tiştê xwe zanekî navê tir dikeve ser milê kê dikeve ser milê mamosta wan û medresa de û camîata de û nayê de wextê min cilekî nebaş derxin ew cilekî nebaş bê ne زاني ماموستا تشتغلي ان موضوع يعني مدارس طبعا اساسي هر تشتين كيف فير بكن نبس تلوث البيئة جي يعني مدارس بخو بشكل عام جي هر تشتي دخوازن ددن نقن نادن ئەو وێ دەکێ divê her wexte ku kerem ki berî ana ji we kerem kir û got vê hinekî alîkarî jî hebe. Divê hinek alîkarî ji malê jî hebe. Mesela mîsal bêjim bes berî çend roja eda Nîrozê bû. Yanî bi dehê dûlaba li ser hev datanî zaroka û dişewitandin. Ê yanî wê şevê heta roja dijî ki radibû pozê te pozê te tije tenî dibû û heta rixmek derî jî şibake girtibû. Man ev xwe ev bi xwe jî Ekîd ji medresê jî li malê jî war tê gotin bes wek dûrî ew rade tinê yî. Ew rade tinê fe em telewuz li vî ev mişkilak bes ana em li vî cê hanê ne. Em ha li vî cê xweş in defin kir darê kêleka me avê em bi rastî tebîa xwezaya xweş in ne wilo yê. Baş in ha tu vî çi bêhnê xweş tê me. Ne ana got derbasî beledê tu bîn wilo xetayeke reş ji bêhna dixanê ji bêhna yanî ev umurana gelek esbabê wê hene mişkileyê vê dekê dim. Mamoste ez dixwazim vê jî ez bêjim ji xwe te got û min jî hinek lê zêde kir ev xwe çolbûnê yanî ana ev Telewus li qirêjiya jîngehê sehrayê jî çêdike, çolbûnê jî çêdike. Hûn zanin ji ber tesîrê dike. Wek niha te kereng û te got vê dekê berê çilo bû ana çilo bûye. Ev jî hûn çilo çi lê dinirin, çawa lê dinirin? Yanî telewus li bî bandorê li heme hewrdorê dike. Yanî hem li tenewû el biyolojî jî dike. Yanî li meselen nebatat û heywanatê ê ku li herêmê hebûn Niha hêdî hêdî em dibînin gelek enwaê nebatata inqîrad bûne, nema tên dîtin li herêmê. Ev jî ji ber ev jî ji ber qirêjbûna avê ye, qirêjbûna axê ye, ji ber bilindbûna derecatê herara ye. Ev cew nema munasib e ji va nebatata re ku derkevin. Wekî din jî hem heywanat jî em dibînin hêdî hêdî Heywanatê ku berê li herêmê dihatin dîtin niha nema tên dîtin. Ev jî ji ber sedem ji ber çi ye? Ji ber vê ev telewus li bî ev enzîmê bî ê va heywanata yanî em bêjin cê ku lê diman xera kirin. Xera kir, tune kir. Peydakirina avê nema av nema tê peydakirin. Ax giya nema tê peydakirin. Niha berî 30 salî gelek cûre û new'ê Heywanata û teyrika û dara û giya li vir peyda dibin wan ka nema peyda dibin. Ev ji ber sedemê sereke çi ye? Ev telewsa bîî. Qirêjkirina cew e. Ev telewsa bîî hişt ku sîstemên bîî yanî enzîmên bîî yê ê herêmê ku têk biçin yanî xera bibin. Hişt ku gelek enwaê nebatata û heywanata nemînin. Niha wekî we got jî ji xerî li ser me behsa li ser tesîra ser insana jî kir li ser turbê jî bi xwe heye ku em niha dibînin rêjeya çolbûnê nisbeya tesehurê Em bijin tedehur turbe li li herêmê roj bi roj zêdetir dibe. Ev jî ji ber çi ye? Ji ber qirêjkirina go çêbûye. Niha taybet ji aliyê çandiniyê ve go niha gelek mewadên kîmyawî ji bo zîraa tê bikaranîn ev ev made dihêle go ax biteebe. Qezata mewadî kîmyawî? Semadî? Semad, mubîdat evana giş dibin sedem ku turba. Turbe bi xwe xera bibe, turbe êdî ji bo çandiniyê nemîne. Ev jî yanî rasta rast em bêjin çi bandorekî hem li nebatata dike, bandorekî hem li insana dike. Bi taybet em bêjin emna xîzayî a herêmê, emna xîzayî a herêmê îro em dibînin herêm herêmek çandiniyê Cê warê çandiniyê yê em dibînin em xwe dira xwe ji herêmên di tînin. Çima ev ji ber sedemayê ew e ku yanî me sîstemê sîstema çandiniyê jî ji ber bandora vî tiştî xera bû. Tamam. Emna xîzayî a herêmê êdî ket xeteriyê. Êdî cara dî jî me pirs kir. Cara dî jî me pirs kir, me bi xwe ev gotin. Me got çima mijara me cadî li ser erdê zîraî Erdê zîraî bi xwe jî çima meselen em di havînî de di havînî de çima em ranakin ew hîn çand ew seqafeta wilo li cem me çima em meselen di havînî de meha temûz û tebaxê de ranakin em wê erdê naqulêpin em wê erdê wilo di şûva xwe de ew di pirêza xwe de em dihêlin heta ku bi meha niha ya diha baranek di dolê tên di bira xwe qirêj derkeve. Min ev jî te got te got ew sedem ew yani mişkileyê ev jî sebeb Ev sebebek sebebê reîsî ji mişkileyê bes welakin em nizanin. Ana di va programê wilo de divê em wana binesihîn wek te got bera mesela jînkeha me yani a berî ana birayê hikûmet got gol vê dekê me berê em derbasî programê min got me li vê dekê bacan mesela bacanê reş me tanîn me nizanim îso tanîn me xiyar tanîn giş tebîî bû. Fe ji ber wilo sehra yani çolbûn çê dibe ji ber bi rastî hinekî keslanbûn ji aliyê me de yani her tişî min e her tişî mero nexistê cihetê manî di bi rastî jî yani bira mero em jî e welakin alîkarî dibî. Belê. Ji xwe niha em diaxivîn li ser çolbûn û bistan taban em ê niha ji vê dekê em ê hinkî derbasî nav dara bi hinekî rûnê û bê berdewam bikin mamoste. Kerem kin. Belê temaşevanên hêja ji xwe em berî niha şipiya bûn em hatin nav dara me dixwest em li nav dara jî hinekî guftûgo bikin û gengeşe bikin. Mamoste Xalid niha li hemberî vê rewşê çi tê kirin? Rast e yanî niha mixabin wek me got di 14 salên şer de bunya tehtî ya herêmê xera bû. Ev xerakirina vê binya tehtî bû sedem ku hinek silûkiyat û yan siyasiyatên neh derkevin ku ev rêjaya qirêjê zêdetir bikin. Niha karê ku tê kirin li Bakur Rojhilatê Sûrî ne li gorî tê xwestin e. Bi taybet ya ku vêna kûrtir dike ew e Rola rola navnetewî yan bêjin munezemat û rêxistinên navnetewî ku karibin di ne tenê ji aliyên em bêjin însanî ve yan çîk ve alîkariya xwe pêşkêş bikin. Rolek way jîngehî jî ku divê hebe ku vê herêmê proje û stratejiyê ê li hemberî Qirêjiya jîngehiyan terew silbî bên kirin. Mixabin niha li herêmê ti projeyên ew ên mezin ku em bêjin karibin li hemberî vê pirsgirêka mezin ku heyî tune ye. Ev jî paşguhkirinek navnetewî heye. Yanî em dibînin îro roj meselen ava av li ser herêmê tê qutkirin. Çemên mezin yên herêmê wek çemên Feratê tê qutkirin ku ev jî Yanî felaketên pir mezin bi xwe re tîne, îro roj dîsa bêdengiyek heye. Yanî ev. Ev xwe bandora wê gelekî heye. Rast yanî qutkirina avê. Qutkirina avê pirsgirêk, mişkilak yanî. Qutkirina avê, qutkirina avê ew jî gelek felaket û gelek em bêjin netaicên gelkî xerab bi xwe re tîne. Ev jî yanî sîstemên, sîstem û enzîmê BEA li herêmê çi ji aliyê heywana be, çi ji aliyê nebata be, çi ji aliyê insana be, ew bajar û gundên ku li derdora vê avê ew jî ji bo jiyanê namînin. Yanî em niha niha li ber çavî yanî em bêjin hicra, hicra çêbûye, koçberî çêbûye ku ji gelek herêmên gelek gund û herêmên ê mentiqê ber bi bajara dirin ji ber Yanî ji ber qirêjiyê, ji ber rewşa heyî, ji ber texeyira minaxî ku çêbûye, warê wan nema ji bo jiyanê dibe. Ev jî ji xwe ev. Ew bi xwe dibe çolbûn sehra. Ew bi xwe dibe çolbûn, ew dibe yanî. Ew pirsgirêkê ye mişkilê. Mawaridê tebîî, mawaridê tebîî em bêjin av, hewa, axa wan ji bo jiyanê nema dibe. Fe yanî herêm bi vî rengî bi vî rengî jiyan dike lê em di heman wextî em dibînin ku rola. Rola rêxistinên navnetewî ku mudaxele bikin derbasî vê rewşê bin, vê rewşê biguherîn ji ber ev îro roj em dibêjin ev ne pirsgirêkek herêmî ye. Pirsgirêkek cîhanî ye yanî hemû cîhan rastî wê tê em bêjin mechûdat cihûdê heme aliyan tê xwestin ku ev ku rast li hemberî vê pirsgirêkê bisekin lê mixabin aliyê ê ku em bêjin ê navnetewî yanî vê herêmê paşguh kiriye, ti projeyên wa tune ne, ti stratejiyê wa tune ne. Saziyên peywendîdariyê li herêmê li gorî derfetê ku heyî em bêjin yanî di ew jî di rewşek pir xerab de ne ji ber herêm Sûrî 14 sal di şer de ye derfet pir kêm bûne êrîş heye mesela hîsar li ser herêmê heye. Na na newlo jî tenê ji mamoste ew bombebarakirina xwe jî mişkila çêkiriye. Yanî rast yanî em muxelif muxelefatê şer berdewamkirina êrîşan ev jî giş dibin sedem ku yanî ev rewşa han tefaqum bibe. Yanî em bên Xala a di got çi tê xwestin bi nerîna min em bêjin û ne tenê civak û we'ya civakê tenê hem saziyê peywendîdar hem aliyên navnetewî pêwîst e ku hev bigirin ku karibin li hemberî vê rewşê bisekinin em di di pirsa vê de em karin bêtir şove bikin. Belê li vê yekê tiştekî din jî heye em cara din jî got min got Dicle û Ferat em ji xwe li ser Dicle û Ferat in. Ji xwe erda me, xaka me zengîn e bi avê ye. Kem bixwazin em kar bi kar bînin. Û tenha berî ana ji kerem girte ku li mesela Feratê ew ew dagirgeriya Tirkî û ew a ser sedê û av û sekinandina avê li mintiqê kamil heyatê jiyanê lê disekinîne nehêle ti karî bikin neçar dibin ya jî mecbûr dibin ji gundê xwe bar kin bên beleda ji bo kar û xebatê xwe. Belê birayê hikûmet ji xwe mamosta got wî jî got ev qa mişkile û ev qa pirsgirêk hene hûn wek qismê biya hûn çawa lê dinerin daxwazê we mesela kar û xebatê ku hûn ser dikin wê çilo ya hûn daxwaza we hela mesela ev xwe we'y jê yer divê zanebûn jê yer divê îlam jê yer divê ragihandin jê yer divê gelek tişt jê yer divê kerem kin. Rast e ev tiştê hala weke heval da xuya nekirî bi rastî tiştek neşt gundema negot. Bi rastî jî çeyayî jî û dam û alîkarî jî jê kir nebî bi rastî mirov nikare Ev ya rast ev jî rast. Tiştê mueked e yanî. Niha jî me ji weke qismê me jî bi rastî jî tiştê me gelekî kêmayî di aliyê me de gelekî heye. Ji ber ew tiştê ku em dixwazin pêş bixin ew bi xwe jî destê me de nînin. Ji ber ku îmkaniyat nînin. Bes heta yanî ku gotî tiştê ku destê me de be em pê pêk tênin. Ema ji zêdeyê wê em nikarin yanî. Niha weke gotî tiştê ku tê xwestin bêtirî xwe alîkar û weke gotî bêtirî xwe ji aliyê qismê ekolojiyê ve bê xwestin yanî bêtirî bidinê de îmkaniyatê bêtirî bidinê de bêtir guh bidinê heta saziyên me jî xwe yanî weke gotî te heta niha jî em xwe tehmîş kirine teqrîben. Yani tiştekî wilo destê me de nîne. Yani em tişta ji we dixwazin tiştekî mesela em ê dara ji we xwazin kemiyeke piçûk bidin. Îmkaniyatê belediyê jî bixwe dibêje ne bêjî hindik e. Yani nikarî va tişta pêk bîne. Weke tiştê ku tê xwestin jî bêtirê xwe ji aliyê mesela civakê ve jî bêtir xwe hemû jî bêtir bê tawîkirin. Yani heta komîne heta hemû kes bibê alîkar bê kîre bo bêhtir me karibe vê tiştêyanakê pêş bixê û bêhtir weke gotî bibe. Belê mamoste ez xwe dixwazim ez vegerim pirseke din mamoste hikûmet. Berê em derbasî vir bibin we got şewitandina li ser ew zîraetê yani ew pirêziyê ku tê şewitandin heta te wilo jî got te got ew tirafa han tu çi qasî bizir têxin nav tu çi qasî A bide tiştek şîne. Teyb ez pirsekê bikim ji te ez vê pirsa xwe û daxwaza te jî ev bû. Bêtirî me pûş dişewitîne. Dibêje tiştekî baş e. Û gor em zanin, gor em zanin, meselen wek dibêje zîraa muhendisê zîraa dibêjin ino bil'ekis pirêziyê neşewitîn bera pez bixwe ew mewadê udwî dakeve. Li gor ew dibêjin em nizanin. Em vî karî dikin. Em vî karî dişewitînin. Bavê me û kalkê me û berî me û cîran doz giş şewitînin. Ez dixwazim bêtirî xwe tu vêna tu jî vêna ji me şîrove bike vek û dûrê jî em karin mamoste Xalid jî lê zêde bike kerem bike. Ew na mesela ji aliyê zîraatê ve û kesê xwediyê erdê. Erê ew jî bi xwe tesîrê li bîa dike mana ew jî çandiniyê dike. Kesê xwediyê ku gotî tiştê xwediyê erd bin yani kesê xwediyê wê ne. Ev nana ketiye mesela xasan piştî ev qismê ku ji derve hatî nama ew erdê xwe bêhtir xwe dişewitêne ji bo çi bo bêhtir karibe mûsimekî dî jê fêde bike. Mesela ma tesîr erdê dike erdê dişewitêne. Yani gelek tişta ji xasan mesela insan hene mesela nezanin dermanê ku tavê ji nede jî gelekî dermana ji wana ke. Mamoste jî got got samadê kîmo. Na na xwe jî min tihî yani weke xwe bêjî ku dema wê jî qediya ya. Tavê ji nê nezanî ji dê carna dîtir çi zîraatê ke mesela şûna nîska wê genima wê jî ama dermanekî dî tavê jê de Ewla ji bo şerabokê bikuje ji bo. Ew ê de jî tesîr dike yani niha ew erd temam bûne derman yani weke gotî heta zat xwe xweşik çênake ne weke berê ye. Berê mesela cemî dixlat meyzan yani sewal hebû hemî rengê xwe de hebûn. Diçû nava erda ew geya dixwar ew tişt dixwarin ew pûş dixwarin. Zêde jî weke gotî digeriya ji ew tiştê ku ji yani weke gotî ji navê jî derdiket bêtirî xwe dikete erdê de ji bêtir erd qewîn dikir yani erd xurt dikir. Û weke gotî mesela kesê em niha dibêjin kesê cotkar jî yani erdê xwe daymen weke gotî dihêlê heta ku dibe nêzîkî serê salê nû di qulî bênê ê kurm tê de heye nexweşî tê de heye. Gereke berî wê demê vî di erdê hinakê bi qul bên hê di kêma havînê de ji bo ku tavik di diyê de mana heta ew roja hinakê Cerasîmê tiştê hena hemka dikuje, bêhtir xwe fêda xwe dide erdê. Ev tiştê nekin. Rast e jî mesela niha gotî meseleyê ku got bî aliyê tozê ve ji aliyê avê ve ji aliyê wana ew jî tesîr niha dikin. Bes wê jî tiştê wilo ku gerek mesela însan bêhtir ji wilo şiyartir bê. Gerek bêhtir gerek ser va tişta bisekinî. Erdê xwe neşertin. Bi rastî jî erd xelata. Yanî ew pûşê got kete nav erdê de ew xwe jî hêdî hêdî dirizî jê re ji sistayî dikire erdê de. Bêhtir îmkaniyat didan, bêhtir zat xurt dikir. Erê belkî sala ewil di wilo ku gotî hê pûşkên nû tey nû e. Bes ema jê pê de dirizê bêhtir fêda xwe dikî. Bes tiştekî din jî mamoste berê îxtiyarê me jî digotin nizanim. Te dît ku pez lê diçarandin yan jî pez tê de ew zozanî dikirin ew jî nizanim. Mexel. Mexel dibû. Digot ew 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 tiştê wî pezî jî digot tesîrekî baş dide vî erdê han yanî em gava çima em vê nadibêjin Ji ber zîraa bi xwe yanî tesîra wê li jîngehê heye. Xasa mintiqa me li bakur rojhilatê Sûrî mintiqak zîraî ne. Yanî sala ku qehl be ew sal giş nexweş wek mesela va îsal tedî barana me çima kêm û cewê me muteqelib bi carna wil û carna wî. Mamoste ji wek mamoste got kerem kir tu li çend ser dieqibînî ve gotin yanî me dixwestin berî ana vê nabêjin wilo çê bû. Niha yanî mixabin gelek silûkiyatê ê civaka me hene ku silûkiyatin şaş in. Mînak yanî wek we behsa çandiniyê kir em gelek mijarên di hene mesela avêtina nufayata qirêjiyê li ser erda bikaranîna zêde ji plastîkê re ew plastîk mawadên pir pir xeter in yanî hem li ser siheta însan gava bi kar tîne wê wê edatê Hem gava tê avêtin ji ber niha sedema pirsgirêkek pir mezin jî heye pirsgirêka nîfayat a. Ev nîfayat li herêmê niha em dibêjin tu li kur bigere tu ille tê plastîk û zibale û kîs li di nav axê dibînî nav va çîka bibîne. Eva ya ev made zû bi zû nahile Sedê sala jî lazim e ku heya bihile. Ev jî qirêjiyê zêde dike. Niha çi çi tê xwestin wek herêm. Niha bi rastî me rewşa herêmê nerxand rewşek yenî ne ew rewşek xerab e. Niha weke dibêjin tekatuf cihûd lazim e. Ne tenê em bijin em li hêviya saziyên peywendîdar bin. Ne sazî heq ji mamosta ma sazî heq ji çi derkeve ji ber bajar mezin e ma gava ez û tu ne alîkar bin vê saziyê ma wî çi bike. Tamam yani niha rast yani yani em bijin hem saziyên peywendîdar siyasatên saziyên peywendîdar û hem civak û silûkiyatê civakê ê rojane. Niha em her du hev temam dikin. Tamam. Her du hev temam dikin. Niha saziyê peywendîdar tê xwestin ku zêdetir balê bikişîne li ser mijarên ê jîngehê rade û qewanîna deynê ku karibe wek em bêjin silûkiyatê şaş ê di nav civakê de rê pêşiya wa bigire ya û projeyên projeyên stratejîk ku li herêmê çê bike ku karibe rewşa ku heyî a li herêmê biguhere. Niha ya dê ku civakê bi xwe tê xwestin ji ber yê ku yê qirêjê çê dike civak bi xwe ye. Yê ku nîfayeta çê dike civak bi xwe ye. Yê ku gemarê çê dike civak bi xwe ye. Fe niha. Wek me got saziyên peywendîdar tê xwestin ku projeyên xwe çêke ku ev mesela pirsgirêkê ku hene mesela wek jenetor wek heraqa evana karibê bedîlekî bedîlkî ji wan bibîne mesela li şûna bikaranîna jenetora ji bo kerebê karin wek em bêjin bedel taqa çî bikin ji aliyê mesela taqa şemsî taqa a riyah niha çêbûye ev yanî karibê Bedaila ji va karên şaş re bîne. Ji civakê taybet jî tê xwestin ku civak civaka me wehek bî îcem çêbe, hişmendiya wî ya jîngehî çêbibe ku rojana karê xwe, silûkiyatê xwe miqate be, tiştên şaş em bêjin ji avêtina gemarê bigir heya qirêjkirina avê, heya zêdekirina qirêjkirina hewayê. Giş li va silûkiyata divê li xwe vegere, va silûkiyatê xwe sererast bike. Yanî mixabin niha qirêja ku civak çê dike li herêmê yanî em dibînin rokê mesela di cejna Newrozê de di şevayê de bi sedê dûlaba dişewitînin. Qirêjiyek pir mezin çêdikin. Piştî wê di roja Newrozê de dirin van cê giştî geştiyarî cên siyaha. Siyaha na menê min got taş xwe. Zibala xwe zibala xwe li wir dihêlin. Darê xwe dişkînin. Derbasî heleqê bibin bi 4 metre yek dûrî me bû zibala xwe şûna xwe hişt û mişî. Hênê ev yek jî. Derdora xwe gemar dike, ava wir gemar dike, şînkaya wir gemar dike û yanî ev dibe sedem ku yanî cihekî siyaha li herêmê nemîne. Niha em dibînin roj bi roj cihê siyahê yê herêmê şînkayiya we kêmtir dibe, qirêjiya we zêdetir dibe. Plastîk û kîsê di nav wê avê de, di nav wa dara de ev giş dibin sedem ku qirêjî zêde bibe. Ve yanî bi rastî pêwîst e ku hişmendiya civakê zêdetir bibe ji aliyê jîngehê ve. Ev rola em bêjin terbiyê bîî ye pêwîst e ku di dibistanê me de zêdetir karê xwe bike ku vî nifşê han, vî cîlê han Bi ser veke. Bi ser veke hişmendiyekî hişmendiyekî bîî yanî wehyekî bîî li cem çêke ku ev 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 civak bêtir bîî bibe. Ji ragihandinê tê xwestin ku zêdetir balê bikişîne ser pirsgirêkên ê jîngehê ku civaka me têxe wê çikê de di wê îtarê de ku nas bike ku di çi rewşê de yî yanî eger rewş bi vî rengî bimîne. Bi rastî yanî roj bi roj herêmên ku ji bo jiyanê em wa kar tînin, em li wir dimînin, em ê ji wan dera koç bikin, em ê em ê yanî ber bi cihên din biçin. Ji ber bi rastî qirêjiya ku heyî, telewsa bîî a ku heyî li va herêma wek em bêjin muqewimat li heyat nahêlin. Fe yanî wek me got tekatifek cihûd lazim e, pêwîst e ku Munezematê duwelî jî derbasî herêmê bin, projeyê wa hebin, alîkar bin bi saziyên peywendîdar, alîkar bin bi vê civakê ku karibin dîsa vê herêmê li hemberî vê rewşê xweştir bikin, geştir bikin. Yanî tekatufek cihûd pêwîst e ku her kes rola xwe bigire û wek mesûl bibîne li hemberî bîeta xwe li hemberî jîngeha xwe. Ji xwe ew dema me kêm mayî mirov bi kurtî mamoste ew ev wek te got ji xwe ana jîngeh û heleqê jîngehê û bernameyê jîngehê di heleqakê û dua û siya di xelekê dua û siya de bi dawî nabe na belê. Avaya rojên bên em ê bêtir zêde bikin, bêtir em ê em ê em ê li ser biaxivin bi hinek din bi kesên din bi zanendin. Lê em çi dixwazin? Wek te kerem kir hûn wek wek jîngehî, wek desteya jîngehê hûn bêtir karin van broşoratan yan jî îlanata yan jî ji xwe gotinik dawî ji cem te û gotinik dawî ji cem birayê hikmet kerem kir gotinik dawî tu çi bes berî em derbasî vê gotina dawî mamosta xwe tiştekî bêjim niha em bi xwe wek dibêjin buharê cihên xweş li cem me Li Bakur Rojhilatê Sûriyê bi taybetî li Cemil li Cezîrê jî hene. Dixwazin kesê ku herin van dera jî li dor xwe paqij bikin, bîa xwe miqate bin. Yanî ne dirûrî divê tim qewanîn û tim meselen çî ki hebe. Na divê insan ji cem xwe jî bielime. Ne wilo ye. Ji cem xwe jî divê bielime paqij be. Belê ke gotinik dawî ji cem te û gotinik dawî ji cem birayê Hikmet Kerem ke. Yanî tiştê ku ji me niha tê xwestin bi rastî ku em mesûl bin li hemberî bîa xwe, em berpirsiyar bin li hemberî jîngeha xwe, li hemberî cihê ku em lê jiyan dikin. Çi li bajar be, çi li gund be, çi ji dervî wa be ku em karibin va dera biparêzin, qirêjiyê lê nekin. Em van herêmê ku em lê jiyan dikin wek malê me ne, em bi destê xwe xera nekin. Ev wek dibêjin yanî karekî exlaqî ê insan e. Yanî karekî heya olî ye jî yanî heme olan bal kişandî ser wê Nezafetu min el-îman. Bal kişandî ser wê yekê ku insan paqij be, derdora xwe xera neke, dara xera neke, qirêjiyê bela neke. Fe ev Ra neke, şûnê biçînê, yan jê baş bike. Ev yanî ev hêviya min e ku civaka me li gorî vê yekê jiyana xwe bike û karibe berpirsyariyê li hemberî jîngeha xwe bike. Belê, mamoste Hikmet gotina dawî. Xwedê tiştê em dikarin bêjin gerek mirov berî her tiştî destê xwe deyne ser wijdanê xwe. Eger wijdanekî mesela nemaz hikûmetî nemazibût bê mirov bi rastî her tiştî dora xwe dilewtî. Her însanekî jê tê xwestin xastan însanê mezin însanê wayî gerek dibêje gerek zaroka xwe yê biçûçikayî wîna fêrkê ser ve tişta. Ji bo ku ew roje rojê pêş de ew ê ew ê vî welatî de be mesela bikê nekê mesela niha te çê dervê dervê welatekî tê mezenê qûnike çixarin ke em bavêjin. Na. Ama li vê tê mesela tê Wê de qanûn heye ya li vir qanûn tune ye. Tê nava jîngeha mesela tê va va manatiqa tê va cihê xwe tê xwestin tê mezenê seyarek xirat xwe re têne timamî tavêjî nav guhê me avêjî cihê ku mirov lê û wê wile çê vala. Û cihekî am in ne xas jî. Raxa min û cemiyet hawiyat hene tişt hene. Karê re jî wa firaxê xwe berde kîsekî reş deynê ser keviya rê mesela aliyat hene tiştek heye mirov karê herê re ji wan ama erkê he belawela jî bawer ke wek hoketî jî vê beriya çar roja belkî emalê me belediye hatine heta ku şûna piçekî paqij kin. Gazî saeta we xweş. Saeta we xweş. Baş e. Mênet xweşiyê de. Belê temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe îro. Lê ez dixwazim ez tiştekî ji temaşevanan re bêjim kesên ku li me guhdar dikin, kesên ku me dibînin ez bi hêvî min ku li cihê seyrangeha li hatin seyrangeha rûniştin li kûydekê bin vera li wê cihî miqate bin û paqij bin ji ber ew cih cihêkî giştî yê ji me hema re ye û em dixwazin ku em destê me destê hev de be û em wê qirêja ku me tiştê me bi xwe re aniyê em wê qirêja xwe têxin kîsan jî vegerînin li devê rê di hundirê Wek dibêjin sillet el-muhmilat ew selle ev tiştê hûn hene mirov bavêje. Ne li ser riya mirov li ser riya trimbêla re bavêjin. Em li vê dekê xatir ji we dixwazin heta xelekek din hûn bimîn di xêr û xweşiyê de.